Piştî du salan ji aramiya bereyên şer li her du bajarokên Nibil û Zehra yên Şîiyan li bakurê bajarê Helebê, ev du roj in careke din şer û pevçûn li wan her du bajarokan di navbera ketîbeyên opozisyona Sûriyê û hêzên rejîma Esed de germ bûne û opozisyona Sûriyê dibêje ku hêzên YPG'ê yên bi ser partiya PYD'ê ve alîkariya hêzên rejîma Esed li wan her du bajarokan dikin û YPG'ê jî vê tometê red dike. Li gorî tora Sûrî ya rastewxo ya bi ser opozisyona Sûriyê ve ku doh sêşembê helîkopterên rejîma Sûriyê çek û teqemenî ji bo çekdarên bergiriya niştîmanî li bajarokên Nibil û Zehra avêtine. Wê torê diyar kir ku hêzên YPG'ê yên bi ser partiya PYD'ê ve beşdarî di operasyonên alîkarîkirina mîlîşiyatên bergiriya niştîmanî yên bi ser rejîmê ve bi vêxistina agir li cihê di bin kontrola wan de da ku cihê xwe ji bo helîkopteran aşkere bikin û ew helîkopter çek û cibilxaneyan ji bo wan bavêjin û piştre ew wan çek û teqemeniyan bigihînin bajarokê Nibil û Zehra û radestî çekdarên bi ser rejîma Sûriyê ve bikin. Ji aliyekî din ve serkirdayetiya hêzên YPG'ê yên bi ser partiya PYD'ê ve ev tomet red kir û got, Hêzên me beşdarî şer li Nibil û Zehrayê nekirine. Doh serkirdayetiya hêzên YPG'ê li Efrînê Di daxuyaniyekê de tometên ku dibêjin hêzên YPG'ê beşdarî şerê Nubil û Zehrayê li milê hêzê rejîmê de kirine red kir û got, Ev nûçeyên ku hinek dezgehên ragihandinê belav dikin û dibêjin ku YPG'ê alîkariya hêzên rejîmê kiriye dûr in ji rastiyê û tekez kir ku ew beşdarî wan şeran nebûne û ew alîkariya aliyekî şer li dijî aliyekî din nake û da zanîn ku erkê wan tenê Berevaniya deverên Kurdan e. Beriya du rojan Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan ragihandibû ku çekdarên bi ser Eniya Nusra û hinek ketîbeyên bi ser opozisyona Sûriyê ve êrîşî bajarokê Nibil û Zehra yên ku piraniya niştecihên wê Şîe ne kiriye. Bajarokên Nibil û Zehra dikevin li ser riya Helebê û Efrînê û riyeke serbazî giring e ji bo rejîma Sûriyê her wiha ji bo opozisyonê jî ku bi destdanîna wan li ser Nubil û Zehrayê riya bakurê Helebê bi tevahî dikeve di bin kontrola wan de.